Mamoste me da diyarkirin got ji xelkê Qamişloyî. Bele. Û tu derbasî drama Sûrî bû. Destpêka tu derbas bû wek design em bêjin wek cil û berga di kîjan salê bû? Yanî hema belkî ez ewil ez erifîm ser yanî notî de teqrîben. Notî de bû. Hicret el Qulûb ila Hicret el Qulûb min kare kir bi Heysem Heqî re. Xort eya bi Ustaz Heysem Heqî yanî. Nem baş lêkolîn kirî ser te. Temamen û bi dû de yanî hema fewren ez wilo yanî ez fêrî vê vê mihnê bûm yanî û ev jî belkî ji xelfiya me yî civakî ye a Qamişloyê ye me dibê yanî helbet tişkî wilo ji tê heye yanî em mutesir bûn bi Bi bajarê Qamişli, bi çanda me, bi seqafeta me, bi cil û bergê cîran û bav û kala. Yanî tu zanî li vê de xiristiyan hene û aşûr hene û tirkman hene û ereb hene û kurmanc hene. Fe her yek cilê wana mixtelif ji ê yanî bi rastî. Belkî eva ya piçûkanî mero pê diesirî yanî. Ca dûr wextê em çûn yanî beşa cama û keza wilo yanî bêhtir wilo afaqê me wilo firetir bûn. Ez bêhtir wilo ser vê meselê sekinîm û hema teqrîben min yanî yanî bi şeklekî xas min xwendiye ev ezya. Bûyî karê te? Bûyî kar û behsê min jî yanî bes. Temam bûyî lêkolîn helbet te ji xwe re kirî kar. Temam. Te ji xwe re kirî karekî bi hezkirin. Ne karek e ama tenê karekî bi hezkirin û bawerî. Û xaseten karê hunerê gi ti hijê nekedi yanî û ti ne bi dil û can tê dibişixuli yanî ebeden neşixul te nas kir divê ti hijê bikê.